Wek ku tê gotin, înternêt çekek dualî ye, aliyek wê erênî heye û aliyek neyênî. Gelo ev kesê gidirin navendên înternêta ji bo çi derbasî va navenda dibin û çi pirsgirêk bi we re derbas dibin û çiqas demê lê diqedînin? Her wiha nirxin van navendan gorî rewşa van welatiya ye yan na? Ji bo vê yekê ez Kaçya Osman ez derbasî navendê înternêta bûm ji we re rîportacik amade kiriye. Merheba. Serçava here sere. Dikare xwe bide naskirin ji guhdarê Hêvî FM re? Ela, 24 salî ji Qamişlo me. Belê birêz Ela, ji bo çi tu tê navenda înternetê? Sedema menî piraniyê cara em tên bes ji bo gem bi ehla bi nasa bi hevala re biştexilin piranî bi sebeba derketina derve yanî piraniyê merva û nasa ji derve ne ev sebeba reîsî. Tu çiqas demê di roja xwe de di navendê der diqedînê derbas dike? Kêmanî saet û nîvik du saet. Tu li malê înternetê vedike ji pê vî hatina te nî navendê? Na piranî li navenda yê min. Tu xizmetê navendê ew xedematê navenda înternetê gorî we nî yan na? Berê piranî baş e. Li Qamişlo aniha ka li gor dizanim ji gelek cihê diçêtirin. Înterneta Tirkî lê xurt e, înterneta fedaî baş jî cihê wê na. Yani pak e, çêtir ji gelek cihê di. Ne wek Hesekê ne wek cihê din e. Merheba. Serçava ev sere. Dikare xwe bide naskirin? Navê me Yaz ji bajarê Qamişlo me. Belê birêz nav wek me nas kir navenda te nê înternetê heye. Em dixwazin ji te bipirsin navenda te de kesê ê ê gitên vê de pirayî temenê wa çi qîse ne? Ji hemû temena tên zarok tên, mezin tên, biçûk tên, pîrik tên, xiyar tên, tên zarokê xwe derve diştan tiştekî muheded dibî alî tinê. Bes fîak emrî muheded wek dibêjin ek gelek pir ji wa tên kî ne? Bêtir ciwan yanî ciwan bêtir ê ku înternetê bi kar tînin. Zarok gelkî nizanin û kesê bi emr mezin jî Tên yanî gelkî kêm tên. Belê birêz wek navenda te gelek xelk tên yan wextê gelkî ez me wek dibê çê dibe derbarî vê yekê hûn çi dikin? Em digerin em li kêm hûn dikin em wê rakin kî bêtir pêwîstiya wî bi înternetê heye em dixwazin her kesî razî bikin di wê alî de. Yanî kesî ji derve tune be yan kesî înternet gelkî jêr lazim be em em bihêlin girûnê kesî xort in hevalên me hebin kesin em wan nas bikin em li wan hûn bikin em wan rakin vatêx şûna wa de heta ku vala bibe ev ê têkin şûna wa de. Bê ser paqijiya navenda we hûn çawa qedîn vê yekê? Bi rastî ji aliyê paqijiyê de dera ku çûn û hatin kekî lê hebe paqijî bi rastî lê tune ye. Cewê Qamişlo xwe lewitî û toz û gemar û xwedê zibûn jî te'dal me dikin gelekî di vî alî de alî me nakin. Yanî her çi gava em dirin giwa dijwar nifada jî datînin giwa ariya çixarê xwe bi ser kîborda danîn ya Ji bo gelkî te'dal me dikin. Gimbên ji ser xurtbûna înternetê. Çawa tensîqê dixin di nav xurtbûna înternetê wek dibêjin mêgatin hene xurtbûna wa zêde in hinek hene na. Bê nirxê xurtbûna wê na teva yekî yan hey îxtîlaf jê na? Rastî xurtbûna înternetê em li gor şixulê xwe dibin yanî şixulê me baş be em înterneta xwe xurt dikin em baqagê em pê îştîrak dibin ji Tirkiyê em xurt dikin. Zibûnê me kêm be nogana çile yanî gelkî çûn û hatin cem me tune yî em înterneta xwe kêm dikin. Razîbûna xelkê ser înternetê ser cî dimîne yanî etlin teknîkî hene ne ne bi destê me yî ji carna jê ji tirkî het ji ne bi destê me yî. Gelek zibûn tên gazna dikin nizan bê mesele çi ye yanî mesela gava hinek dibêjin dibê wela çima li cem min xurt e û li cem min hinka kêm heye ya dibê hinek cem min kêm e ev ne bi destê me ye yanî ser nêzîkbûnê dimîne ser cîhaz in û înternetê diwecihînin tiştekî ne bi destê me de ye yanî esbab xaricî ne. Merhaba. Ehla û sehla. Dikare xwe bide naskirin? Muhammed Bîco. Birêz Muhammed ji bo çi tê navenda înternetê? Walla tu zanin walla em weke Kurda yani gelek em ji derve ne gelek biranê me û ehlê me ji derve ne. Îca ji ber em ê bên ji bo em bi wan re tewasul bikin em bi wan re biştexilin yani. Va mêgata gor rewşa tenî aborî yan na? Walla îca yani mistewayat hene û tebeqat hene. Em ê bi nisbe ji min re yani elhamdulillah îca Minasib ji mir, bi nisbe ji mir taban tiştexil. Xurtbûna înternetê di vê navenda tê bi carê gorî dilê te yan na? Em vê de tiştek heye ana gil me em dixwazin em mal wek cê înternetê be. Ana cê înternetê gelkî baş e gor em dixwazin. Bes îca em mal ba wilo wek vê de ba wek cê înternetê ji xwe baştir ba. Li malê nakişîn wek cê navendê? Na li malê nakişîn ne wek vê de ne wek cê înternetê. Îca cibarê em ji mal derdikevin em tên vê de ji bo xurt bibe yan. Merheba. Ser serê min, ser çavê min. Dikare xwe bide naskirin? Elî Xelef Şêx Mûs, Kara Xerbî min. Birêz Elî ji bo çi tê navenda înternetê? Ji ber kesên min ji derve henin, ez têm û dikarim bi wan re biştexim. Ah ji bo wilo ez têm cihê înternetê. Çi qasî demê di rojê de di li navenda înternetê diqedîne? Xwedê carna şeş saet in û carna çar saet in û di rojna jê jî ez nayêm. Ev mêgatê kirin ji navendê înternetê gelo gor rewşa tenî aborî haleta îqtisadî yan na? Na, na, tadê lê dike bes ez mecbûr im. Çawa tadê lê dike? Yanî ino ne li gor wê nayê heta westên bes ez mecbûr im divê ez bidim. Belê ti aciziyên te ji navendê hene yan? Na. Di hundirê navendê di gava ez me çêdibe gelek xelk tên acizî. Ew jî wek min in, em bûn wek noka li kevir keve. Êşê min êşê wan jî mane. Sireta înternetê gor dilê we ye yan na? Gelekî xweş. Ev vê dekê ji ber ev ji her derê xurtir e vaye. Ji bo em tên vê dekê. Saet xweş. Ser serê min. Merhaba. Elo sele serçava. Kar xwe bide naskirin. Navê min Zana ye, ez xwediyê mehela înternetê me, Zana Net, ser Kornîş. Birêz Zana, di nerîna te de ev navendê înterneta ê givebûne piranî di bajarê Qamişlo de çi erênî û neyîniyê wa hene? Erênî înternet bi xwe ji bo mesela tewasilê ye. Yanî em mesela ew erêniyê wê na yanî îcabiyatê wê na ser înterneta berê yanî berê înternet hebû dîsa kê bes hema sir'et kêm bû. Ema mesela mehela tê neh vebûne xutûtê wana ji Tirkî ne. Sir'eta wana bilindtir e. Fe tewasilê jî xurtir dike. Mesela Skype diqeta êna çêtir çêbûyî tewasilê mesela ehla bêhtir xurtir bi hev re bûyî û şixulê elemê jî bêhtir zûtir dimeşe. Yanî piraniyê erêniyê mehela tê nê tê vebûne Sir'eta yê xurtir in ji berê. Selbiyatê ênan bêhtir mesen em tirsin tim şerîha mesen kêmî 18 salî dema tê înternetê. Yanî ev aya mesen ji xwe dibînin wesîlakê mesen yanî tiştin din têr dimeşin, bêexlaqiyat tiştin wilo evana ne baş in. Yanî tim dixwazin mesen ji ehla re mesen heta mesen ê zarokê wan î piçûk jî hebin wa çî mehela tê net. Yanî mesen nas bikin ji bo tewasilê. Bi tewasil tenê çêdibin di qeba însanê mesen dûrî hev bin, însanê mezin bin. Ve ez dibînim mesen ev pişkî belkî selbiyatê mehela tê net hebin. Û êk mesen mudimin bi mesen gelek saeta ser dimînin. Ev jî mesen mişkilak mesen hinek hene û tên şeş saet, heft saet, heşt saet ti karî tune mesen hew tenê ji bo terfîhê ev jî mişkilak yanî. Ev zarokên kesin êg biniya temenê wana biniya 18 salî de gava gund tên çawa dikin ji bi ware? Bi rastî mesen gava tên mesen tên em nas bikin mesen têkên Facebook ya mesen dikevin Skype ya mesen dûn distîn em nikarin ji wan bê tiştek yanî tenê tu çer bê neyê wê her ciyê dinya tim şikile tineyê tê ama mesen gem nas bikin mesen tê û wede înan de tebû dibi ya mesen neşîk bi mesen zaran bin tunî çixara vedixwin tê meşrûba bixwertînin em qebûl nakin yani em ji war dibêjin internet tine ya tişkî wilo wana şî. Ji bo ser xurtbûna internetê gelo xurtbûna internetê gorî daxwazê milet anakê wele na? Bi rastî yanî ew bi xwe xurtbûn yanî ji mehelekê heta mehelekê ferq dike. Ser baqatê dimînin gitînin, ser sir'eta gitînin, ser wê sir'etê çi qêsî dixedimînin. Yanî ew sir'et heyî ne nû tune ye. Ama ser wê mehelê dimîne. Ew mehelanê mesela çi qêsê sir'et anî wê sir'etê çi qês dixedimîne, çi qêsî zêde ji wê dimîne karî bi zibûnê xwe yê mehelê bixedimîne. Ama yanî yanî bi şeklek ya sir'et baş e. Yanî çêtir ji berê bi gelekî.